Amerîka li bara êrişa li dij balafirxaneya Silêmaniyê dest bi lêkolînê dike. It's been confirmed that three US military personnel were traveling with the SDF's Mazlum Kobane in northern Iraq on Friday. This was confirmed by CENTCOM. My question is going to be, is the United States now putting American lives at risk and providing round-the-clock personal protection to Mazlum Abdi wherever he may go? Because we all know that this man comes from the ranks of an organization that's on your list of FTOs. I'm not familiar with this case, so I'm going to have to check with our team and get back to you. Obviously, for any comment about force posture or the positioning of American troops, I'd refer you to our Pentagon colleagues. I don't have anything to offer on that, but I'm happy to check and see if we can anything to say. Cîgirê Berdevkê Wezareta Karûbarên Derve ya Amerîkayê dibêje ku ew li dij hemû pêngavên ku jiyana Amerîkayiyan dixin metirsiyê ne. Her wiha piştrast dike ku gerek e rêz ji serweriya Iraqê re hebe û ji bo têkbirina DAIŞ'ê dê piştgiriya hevkarên xwe yên li Sûriye û Iraqê dom bikin. Tirkiye tenê hewl da Amerîkayiyan bikuje. Dê Biden bertekê nîşan bide. Ev sernavê nivîsa berpirsê berê yê Pentagon û lêkolînerê Amerîkayî Michael Rubin di rojnameya Washington Examinerê de ye. Rubin dibêje ku berî pêkanîna êrişê, îstîxbaratên Amerîkayî hişyarî da Tirkan ku ew Amerîkayiyan dişopînin lê guh li vê hişyariyê nedan û vê yekê wekî qebhetekê bi nav dike. Rubin di nivîsa xwe de daxwaza cezayên hişk li dij Tirkiyeyê dike ku gerek e Amerîka danûstandina îstîxbaratî bi Tirkiyeyê re rawestîne. Çekên dij balafir bidin HSD'yê. Lêkolînerê Amerîkayî Michael Rubin daxwaz ji hikûmeta Amerîkayê dike ku civîneka awarte bo hevpeymana navdewletî bey Tirkiyeyê li dar bixin, çimkî dem hatiye ku piştgiriya HSD'yê zêdetir bibe û çekên dij balafir bidin destê wê, ew hevkarên baş in. Her wiha Rubin dev davêje Serokê Mîta Tirkiyeyê û dibêje ku gerek e Hakan Fidan derbasî Amerîkayê nebe, çimkî ew li gel Îranê dost e û piştgiriyê dide DAIŞ'ê. Roja heftê Nîsanê Tirkiyeya dagîrker bi dronan êrişek bir ser balafirxaneya Silêmaniyê û rasterast fermandarê HSD'yê Mazlûm Ebdî û sê Amerîkayiyên ku pê re bûn kiribûn armanc. Şopîner dibêjin ku wê ev êriş rageşiya di navbera Enqere û Washingtonê de gur bike. Bi nêrîna te dê Amerîka bi çi rengî destwerdanê li vê bûyerê bike?